Silav roj baş, hevan no çend û çê girîng hene. Niha vê nîvrê dixwazim bi wara par ve bikim. Di vê bültenê de tiştekî din mühîm ku ez ê bihêlim wekî arşîv. Ev heşt xalên peymana dehê Adarê ye. Hema herkes behs dike. Tom Barak behs dike. Hakan Fidan behs dike. Ömer Çelik, Dewleta Tirkiye, MHP. Kî radibe dibêje peymana dehê Adarê çima pêk nayîne? Kî pêk nayîne? Bila qesede hürmet bigire ji peymana dehê Adarê re bira pêk bîne. Ka îro hevanno ji kerema xwe re li vê bültenê baş temaşe bikin. Îro em bi hev re binêrin heşt xalên peymana dehê Adarê çi ne? Çawa çima pêk naye? Kî pêk nayîne? Û divê kî pêk bîne? Dehê Adara 2025 di navbera fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî û Ehmed El Şara de li Şamê peymaneke ji heşt xalan hate îmzêkirin. Hêzên navnetewî û herêmî jî ji ber vê peymanê kêfxweşiya xwe anîn ziman, lê ev peyman tenê li ser kaxizê ma. Neh meh di ser re derbasbûn hêjî meriyetê di pratikê de pêk nehatiye. Aliyê ku herî zêde vê peymanê tîne ziman dewleta Tirk e. Her roj ji bo pêkanîna wê zextê li Qesedê dike, sûjbar dike ka çima pêk nayîne. Di vê peymanê de çi heye? Heşt xal çi ne? Xala yekem. Xala yekem ya peymanê li ser nûnertiya siyasî û beşdarbûnê ye. Li gorî vê divê hemû Sûriyeyî di pêvajoya siyasî de werin temsîlkirin. Ciyê xwe di nava saziyên dewletê de bigirin, mafê wan bên garantîkirin, misogerkirin. Ev xal bi temamî girêdayê dewlet û desthilata Şamê ye. Ancak ew dikarin pêk bînin. Lê di hilbijartinan de amadekirina destûra bingehîn de hate dîtin ku hêzên din ên Sûriye li derve hatine hiştin, beşdarbûna wan hatiye asteng kirin. Ev xal çû? Bi temamî girêdayê hêzên Şamê ne. Ancak ew dikarin di pratikî de pêk bînin eleqa wî bi Qesedê tune. Temsîliyeta hemî hereman divê di rêveberiyê de em bibînin xuya bikin. Hilbijartinan de her tiştî. Xala duyem heva. Xala duyem ya peymanê naskirina mafê gelê Kurd e. Qesedê bixa mafê Kurdan nas bike. Yani çawa pêk bîne. Di vê mijarê de jî desthilata Şamê heta niha tu gav navetiye. Tu mafekî Kurdan nehatiye qebûl kirin. Ew jî girêdayê hikûmeta Demkiya Şamê ye. Ew jî çû. Em warin ser xala sêyemîn. Xala sêyemîn li ser tevahiya erdê Sûriye. Pêkanîna Agirbestê ye. Ew jî ne di destê Qesedê de ye. Hêzên hikûmeta veguhêz qet li gorî vê xalê tev negeriyan. Yani li tu deverekê Sûriye Agirbest pêk neanîn. Komên çekdariyên desthilata Şamê li dijî Swêdayê, li dijî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê, ew li dijî wan peravan, li dijî Elewiyan. Êrişê xwe tim domandin. Pêkanîna Agirbestê jî di destê wan de ye. Tamam. Xala çaremîn. Mesela heta niha me sê xal pêşkêş kirin, hemî jî girêdayî Şamê ye. Eleqa wî bi Qesedê tune. Xala çaremîn di derbarê entegrasyonê de ye. Li gorî vê xalê divê hemû saziyên leşkerî û sivîl tevlî rêveberiya dewletê bibin. Di derbarê vê xalê de Qesedê rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek caran daxuyanî dan giringiya vê mijarê û şêweyê pêkanîna wê nirxandin. Qesedê ji bo beşdarbûna nava artêşê lîsteyekê navê pêncî fermandarê Qesedê jî pêşkêş kir. Destnîşan kirin ew ji entegrasyona demokratîk re amade ne. Lê desthilata Şamê tenê di çarçoveya eskerî de nêzê vê mijarê bû, xalên din ji nedîtî ve hat. Yani tu xalekî vê peymanê heta niha nabîne, pêk nayîne, tenê mesela eskerî lê dinêre. Qesedê jî dibêje em amade ne, aha ji wara pêncî fermandarê min em dikarin hêdî dest pê bikin. Lê xalê din jî gerek werin pêkanîn. Xala pêncemîn di derbarê vegera biewle ya koçberan de ye. Ew jî di destê Qesedê de nine. Mesela dibe garantî hikûmeta Demkiya Şamê bide. Li gorî vê yekê ew baweyekî biewle yani hikûmet vegera hemû koçber û penaberên Sûriye ya li ser cî û warê wan ji hêla dewletê ve divê were pêkanîn. Serêkaniyê Efrîn jî di nav de. Vegera koçberan divê were garantîkirin, misogerkirin. Efrîn serêkaniyê jî di nav de ye.
ev halcı girede hükümetiye xala pêncemîn di derbarê vegera Bewleya Koçberan de ye. Baş e, Desthilata Şamê li gorî vê jî tu gavekî navêtiye. Li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiye û çeteyên wê yên li Sûriyê tu helwesekî nîşan nedaye heta niha. Yani meseleyên Efrînestînî bir ew dem bidem. Xala şeşemîn hevanno. Tekoşîna li hember terorê ye. Qesede vê xalê pêk tîne. Lê hikûmeta Derkiya Şamê vê xalê pêk nayîne. Çi ye? Tekoşîna li hember teröre yani xala şeşemîn divê mijarê de heta niha tu gavekî şember nehatiye avêtin. Berova jî çeteyên rêxistinên weke Daişî hê jî di nava artêşê de ne. Tekoşîna li hember Daişê û rêxistinên terorîst qet tune. Em nabînin. Xala heftemîn di derbarê redkirina cihêkarî û perçebûnê de ye. Desthilata Şamê ji roja destpêkê ve siyaseta perçekirina Sûriyê siyaseta cudakirina gel û pêkhateyên Sûriyê meşand, taxên Şêx Mexsûd û Eşrefê yên Helemê dorpêç kir, reyên di navbera Heleb, Reqa, Dêrê Zorê de girtin, dîsa gotinên kîn û nefretê di nava gelên Sûriyê de pêşxistin. Normal xala heftemîn ya peymana dehê Adarê cihêkarî û perçebûne. Mesela tu nikarî Durziyan veder bikî, ew gotina veder gelo ji bo vê dibêjin. Tu nikarî li hember Kurdan cihêkarî bikî. Tu nikarî êrişî Elewiyan bikî. Êrişkirin bi xwe cureyekî cihêkariyê ye. Ew jî girêdayî wan e. Xala heftemîn cihêkarî perçebûnê de ye. Baş e. Xala heştemîn avakirina komîteyeke rêvebir ya hevpar e. Ev komîte jî wê pêkanîna xalên din ên peymanê heta dawiya salê bişopîne ji bo wê jî bixebite. Lê heta niha li holê tu komîteyekî tune ye. Xala heştemîn ne mesele yani avakirina komîteyekî rêvebir e ji bo pêkanîna hemî xalên li jor. Mesela xala heftemîn ew cihêkarî û perçebûn xistinek garantiyê yani qesede bila Sûriyê perçe neke. Eger perçe bike li dijî peymanê tevdigere. Yani hemî şeş xalên ku me li jor anîn bîra we girêdayî rêveberiya Demkiya Şamê ne. Ew pêk nayînin. Tenê xalekî heye dibe her du alî bi hev re bikarbin pêk bînin. Ew jî cihêkarî û perçebûn e. Tevlîkirina sazî û dezgehan ya nava hikûmetê ye. Şam cihêkarî dike, dijberî dike, yekbûnê çê nake. Hilbijartinan li wan herema pêk nayîne. Zelal tê dîtin ka çima ev peyman nakeve meriyetê. Desthilata Şamê dewleta Tirkî mijarê berova jî dikin, rast nêzîkê meselê nabin, di bingeha bi cîhanîna vê peymanê de siyasetekî heye, aynî siyaseta sed salî ye a înkarê dijminahiya li dijî milletê Kurd bi zihniyeta faşîst ya dewletê tevdigerin netew dewleta hî sebeb ne ye zihniyeta nijadperestî hevanno tu di dewletekî federal da bî jî tu dikarî nijadperest bî. Mesela tu dikarî dewlet nexwazî dîsa tu dikarî faşîst bî. Yani faşîzm nijadperestî eleqa wî bi dewletbûnê tune ye. Şaxis dikare be faşîst. Mesela şaxis heye alîgirê federasyonê ye ama faşîst e. Xatirê we silav rêz hevanna.